Gundê Berê Buhare bi dîratiya nêzîkî 15 kîlometran ji bajêrê Duhokê. Sala borî piraniya kanî û karêz û bîrên evî gundî hişik bibûn ji egerê bêbaraniyê. Ev sale ava beşek ji van kaniyan bû jaye ve ku berî niha dilopa avê tê de nemabû. Mam Seîdêk ji wan cotyaran e digel keza xamê wêntirî sohbetê diketin. Çaverê saleka pirî berhemê xwemalî diketin çunke erdî aveka zor kom kiriye. Bizna Xwedê xalo ev sala sala xêrê ye û baran bê minet in û hêşta wextê baranê ma xizmê tu tijîn înşellah çi kêmasî nabin. Ne bi tenê li gundê Berê Buhar ava kanî û karêzan bojaye ve, belkî li hemî gundên deverê erd têr av bûyne. Ev e dîmenên kaniyên ev salan e ku par sal pitiriya van kaniyan ji ber rêja baranbarîna kêm hişik bibûn. Metirsiya hişikbûnê jî li ser hindekî dî hebûn. Lê di ev sala de û rêja baranbarîna zor bûye cihê dilxweşiya cotyaran û her wesa ev kaniyên henê jî bi şêweyekê berçav bûjayne ve aveka zora baş jê derdikevîtin. Ev e jî cihê dilxweşiya cotyaran e. Serçavê avê jî ev sala li gundî du sêkeka yazayî û bizna xwedê dê berdewam be. Ya şim ve çi nemabûn hemî hişik bûbûn bes ev sala hemiyet hatîne ve elhemdulîllah. Ji sala 2020 ê ta sala 2025 ê 746 kaniyên avê li gundên sinûrê parêzgeha Duhokê hişik bibûn. Bi gotina Rêveberê Avdêriya Parêzgeha Duhokê bîtin, ev sala metirsiya hişkesaliyê nemaye. Sereray hişta delîvên baranbarînê jî mayne. Ev sale spas bi Xwedê ku ew befra hatî jî ji kê befr bi xwe jî gelek cara baştir e ji baranê xas bo ava jêr erdûkaniya. Gel rêja baş a baranbarînê gehişte wê radeyê ku gelek kaniyê ku hişik bûn careke dî peqîne ve. Li sinûrê parêzgeha Duhokê ku zêdetirî 1200 gundan hene, piraniya wan piştbestinê bi çandinê û bax û bîstanan dikin. Sala borî beşek ji wan gundan ji ber bêbaraniyê hatibûne çûlkirin. Sala derbasbûyî bi tenê 60 milîmên baranê barî bûn. Belê ev sala tenê li senterê bajêrê Duhokê 450 milîmên baranê barîne. Hevdem pitiriya pond û bendavên Duhokê ser rêj bûyne. Ji ber vê baranbarîna van du mahiyan dever vegirtî tenê li bendavên parêzgeha Duhokê ku bendavên Duhok û Xinis û Keşkan û Bêdihê nêzîkî 2,500,000 metrên sêcayên avê zêde kirîne. Wekû mezin jî dibêjin ev sala sala avê û avedaniyê ye. Peymanberwarî Var Mîdya gundê Berê Bihar li parêzgeha Duhokê.